Lê wek min da diyarkirin jî te bal kişand ser em bêjin parastina çîrokên berê. Got got tu bike berhem, got tu bike pirtûk û tu wana çap bike. Û dîsa jî ez dibêjim em hewcedarên va çîrokan in. Tiştin hin ana ber destê me ne jî her wiha di xelika me de jî bê diyarkirin got tiştin gelekî giring in û balkêş in. Mamoste heger em bên ser pirtûkên te. Em bêjin serpêhatî Xoce Smaîl. Ev pirtûka han. Yanî serpêhatî Xoce Smaîl. Dînê Bîrwer. Bîrewer. Bîrwer. Tamam. Zana yanî. Belê. Bîr dibir. Çima te çima te bala kişand ser Smaîlî? Ji ber di mentiqa me de bû û kalkê me ew xwedî kiriye xortaniya wî na ji welatê Dirbêskê Heciriyê zarok e. Welatê berê xel kar tune bû ya wê şivan ba ya wê gavan ba ya wê cotkarî ba ya ya melî ba. Hatî uca sinceqê me ew dibêje me ji devê wî jî girtî û dervê merivê xwe jî birê min hîn sax e birê min ê mezin emrî 93 sal e hîn sax e wal gundê. Û dihat mala me jî me jê digot apo jî me ne xerîb li cem e yanî û ew bavê me û birê min î mezin yanî xoşboş bûn wek dibê. Bi hev re mezin bûn û xwarin û vexwarin. Piştî ku dîn dibe wilo xira dibe hino hino ew jî zirûfên wî aîlî hene me nivîsandine tê de. Dev ji mala mala berdû, dev ji kar berdidû û car ji xwe li gunda digerû. Carna jê etarî dikir, carna jê pars dikir, carna jê wilo bû. Yanî hişê wî carna hebû carna tune bû. Îcar ji ber. Bibirî mamoste, dan û stendina wî çawa bû? Dan û stendina wî nan ne zilamkî har bû, ne dînê har e. Dînê Musalim wilo. Musalim bû, muhterem bû. Te îşê xwe jê naniya, îşê xwe ji xelkê netanî. Bes carna di gundar derbas bû, zarok diçûnê dê xeber jê re didan derahanî. Wî jî cewaba wana digot, ca xelkê digot Smaîl ma tu xebera ji wan re didî. Digot kuro zarok bin Bera bere bê ez bê Îsmaîl tu li ca me wilo bikî. Ji xwe ji min xebera din ez ê ji wan re bêjim. Ez nabînim ji baş seqeriya.